Êvar baş, şev baş, hevan nû hêvî derim û tev başin. Îro mijara me hinek cuda ye, lezbînên bîra we, bername me ji ber ku zindî ye. Di nava şevê de eger nûçeyek lezgîn bilez hebe, di derbarê hevdîtinên dawî yên li Şamê de agahiyekê dawî hebe, ez ê di nava bernamê de bi we re parve bikim. Di derbarê vê meseleya di navbera Amerîka Venezuela de tiştekî nû hebe ez ê bi we re parve bikim. Di derbarê Rojhilatê Kurdistanê de serhildanên li Îranê de nûçeyên dawî hebin ez ê bi we re parve bikim. Di derbarê haziriyên dewleta Tirkiyeyên operasyoneke berfireh li ser Rojavayê Kurdistanê de agahiyên dawî em pê hesiyan e eger hebin tiştekî pê bihesim ez ê ji we re ragihînim. Em zanin di derbarê Ehmed Colanî de Ehmed El-Şara de hin tişt mişt têne gotin birîndariya wî û virda wê de hin tişt hene. Eger di nava bernamê de agahiyekê wisa pê bawer ez bikim di nava bernamê de ji we re pêşkêş dikim. Mijara me ya îro Leyla Bedirxan. Leyla Bedirxan hunermendeke Kurd e di sala 1930 de li Stenbolê hatiye dunyayê. 1986 de li Fransayê jiyana xwe ji dest daye. Niha eger hûn bînin bîra xwe Yılmaz Güney 84 de wefat kiriye. Leyla Bedirxan 2 sal piştî Yılmaz Güney wefat kiriye. Yani mirovên aynî demê ne bifikirin. Niha di derbarê Leyla Bedirxan de lêkolînê min ê taybet tune ne, agahiyê min jî bi qasî êwe ne, belkî yanekî zêdetir hebe. Ji ber ku ji ber şertên xebata me em di nava meselê de ne. Ne mesele yani divê dîmenê te dicemide ez çikim tiştekî ji destê min naye. Yani dîmen wextê dicemide ev kompîtera xwe divê ez biguherînim. Yani ez zanim dengên baş tê dîmenê min dicemide lê ez ê di rojên pêş me de vê kompîtera xwe soz ez ê biguherînim ji ber ku tijî bîye. Niha kî behsa Leyla Bedirxan dike di derbarê wê de xwedî agahî ye. Behîce Ferîde Demir hevala me ya rojnameger, nivîskar, îşev bi me re ye ew ê behsa Leyla xanimê bike. Behîce çawanî bi xêr hatî? Êvar baş, spas, silav xêr, rindim, hûn çare ne? Baş e, mala te ava. Ez kevpaşim îro em behsa hunermendekê Kurd dikin, hunermendekê jin e ecayîb xwedî cesaret e. Di destpêka sed salê de îmajên wisa nîşan dane, fotoğrafên wisa nîşan dane, çawa derketiye ser sahnê wê demê yani hemî mêr bûn temaşeger. Ji Ewropayê bigire heta Amerîkayê gelek hatiye hezkirin, gelek hatiye naskirin jî. Ew jî bi qasî ku ez min agahî girtine her cara ku pêra röportaj hatiye kirin di rojnameyan de behsa Kurdbûna xwe kiriye, behsa Kurdistanê kiriye, behsa dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê kiriye. Niha tu îşev çawa Leyla xanimê bi me bidî naskirin taybetmendiya wê û ez hema gotinê ji te re bêhêlim. Silav, carekî din spas êvar baş ji û temaşevanî wa re ji silav û rêz. Em di hefta hîna sersalê de ne, sersala temaşevanan pîroz be. Her çi qas salî bi gef û gurekî ecêb dest pê kiribe û hin şikestinên em bêjin jeostratejîkan ji nav dewletî jî biqewimin. Dawî da hêvî dikim yani kuştin û mirin ne têda lê encamên xweş ji bo mirovatiyê derkevin holê. Ji bo Kurdistanê jî Kurdistaniya jî hin bandora wî çê bibe. Ez nizanim yani nigê min li we tê, nigê we li me tê, ez nizanim gava hem bername çê dikin li Kurdistanê hin tiştên xweş diqewimin. Cara ewilî gava em bû nêvan tedî li du hokê konferansa Kurda hebû. Rast e. Dîsa şandeya Rojava çû Şamê tevê dostên xwe gelek dostên xwe yên navnetewî koalîsyonê hevdîtin çêkirin. Hêvî dikim encama vê civînê jî li gor dilê Kurdistaniyan be çavê me li Rojavayê em li hêviye gel û Rojava ne yani dilê me wan re desteka me li pişwan e. Tabii Erê ama muhatap nabînin. Em muhatap nabînin. Îro heyet çû bi seroketiya General Mazlum lê Ehmed Colanî îmza nekiriye. Hevalî wê li wê derê îmza nekirine. Em hin tiştan dibînin em dibihîsin Ehmed Colanî birîndar e, nexweş e, çi ye. Yani tevlî civînê biye nebiye yani tiştekî agahiyekê heta niha nekîşte berdesî me em tenê tiştan dibihîsin nehatine piştrast kirin. Em tenê zanin tişt kaxiza ku hatiye amadekirin li gorî menfaetê Kurda û rêveberiya Xweserê kerem ke.
Ya tabii ki em ticari yani diroki de jan rojane jî em bi hûrgiliyan nahesin. Yani çend salan dem derbastibin hîna mirov pê dihesin. Lê yani resma tevahî em dizanin îro li Rojava hin hêzên dinê jî hene, hêzên navdewletî jî hene. Hêzên navdewletî cihekî yani wek şaet yan jî wek müdaxalecî têda bin tişt bi sedî sed bi dilê me jî nebin, li bê dilê me jî nabin. Yek û bê dilê wan e yek û Rojava yan jî em bêjin Sûriyeyê li hev dixin. Ew ji Berlînê ji xwe yani yên ku nahêlin hikûmeta Sûriyeyê aniha îmze bike yan jî hin aramiyên derxe ortê. Lê êdî rastî nayên wendakirinê mînaka Venezuelayê bi rastî realîteya vê sed salê ye. Yani eger me berê digot dünyaya nû sîstema nû çawa ye sîstema nû ev e. Yani serokê dewletekî ji nav cî hat girtin û bê şer, bê pevçûn, bê kuştin tiştekî nû li dünyayê ava bû. Sibê bawer dikim wê li Kübayê an jî liyê ciddîn jî çêbe. Çünkü êdî siyaseta navdewletî ya dünya hatiye guherandin êdî ne hewce ye ordî bimeşin leşkerin herin rû bi rû şer çêbe. Êdî aha dimeşe. Bandora viya li Rojhilatê jî kesin çêdibe. Ji xwe çê nebat yani serî geriya Tirka a qasa nedirtirsiya çerx û dolapçê nedikir. Ez bawerim çi dikim bira bikin wê rastî cihê xwe bibîne dawiyê de îlam Rojava bibe xwediyê statûyê. Kes pêşeviya nagir. Gavadin sohbeta min bi hevalekî re çê bû min got ya Amerîka êdî wisa tevdigere wekê li Venezuelayê min got gelo tevgera me Kurd em ê dijberiya xwe ya li hember Amerîkayê hinekî kêm bikin gelo. Got di gotinê de ye dijberiya me. Di pratîkê de hevkariya me heye bi Amerîkayê re. Got wî aliyê de rehet be. Got em jî hinek polîtîze bûne rêxistinên me, tevgerên me, milletê me polîtîze ye. Em di devê xwe de dijberî bikin jî di binî re piş perdê re tekiliya me xweş e got wî aliyê de merix nekê. Min got deha de ka ya bixêr hatî. Ya ez tiştekî bawer dikim qasekî yani em di dîrokê de dixwînin dibînin ji împaratoriya ji dewletên sîtaya ji qirala ji malbata yani malbat dewleta çi dibêje birabe hêz hêza bin dixin yan bi ser dixin. Yani dewleta çê dikin yan xirab dikin. Mînak dewleta Tirkiye îro kovara Tirkiyeyê xwe pir dibe yani rêveberê nû pir xwe dibin tînin ji xwe re îdeolojiya çê dikin hin paşxaneyên dîrokî derdixin. Lê em dizanin di sed salê da bi destê hêzên Fransî û İngîlîz an jî bi alîkariya ûriza komara Tirkiyeyê hat avakirin. Hatta piştgiriya heta salê nodê heta 2000 jî bi alîkariya hêzên Rojavayî bû. Yani kes nikare bêje dewlet gelekî radbe bi hêza xwe bi xweta xwe dewletekî avadkî an jî sînorê xwe digire. Tiştekî wertune. İro ya li Venezuelayê jî dibe aslında berdewamiya vêya yan tiştekî pir sürpriz jî tune. Sadece şert û merc hatine guherandin. Ya ku em bêjin dostaniya me û Amerîkayê jî ne tiştekî nû ye. Ew Kurd 35 sala eşkeretî em bi Amerîkayê re hevkarin, hevkariyê dikin. Em hewceya jî bikin. Îro xwediyê dünyayê, rêberê dünyayê hêz di destê kî da be em mecbûrin bi wî re qise bikin. Yani heta niha eger me bikariba me bi hêzê herêmê re tedî em waqet bin em birayê hevî dînî ne yê nizam dîrokî ne yê cînarê yê erdin ama tiştekî bi dest naxin. Demet ne? Yani em bi kî re bûn hevkar hevkî pişta me rast bi çavê me ronî bû? Bi Amerîkayê an jî bi koalisyon yani hêzên din re. Em mecbûrin bi wan re bimeşin. Îro hêza dünyayê qedera dünyayê di destê wan da ye. Ew jî li gor berjewendiyê xwe ji qet tişnabe. Nîvî bira nîvî ji wan re ve nîvî ji me re ve çi fayde heye? Yani çi zirara wî heye yani? Ez bawerim ki raya Kurd ji sedî not heftê yani heştê li pişt yani Amerîka yani li kêleka Amerîkaya rikberiyekî me tune siyaset te car hey eşkere tişnayên gotin bira neyên gotin qet tişnabe. Destê emperyalîzmê nede bêje. Wele ez didim çawa didim ez yani emperyalizm ev pê sit sala rêveberiya dünyayê di desta da ye hemû pêşketinê ser erdê û binê erdê gi di destê emperyalîsta ye hatta çekê me, xarina me, telefona me, nanê me, ava me jî em terin ev tiştê ji marqî wan dikirin madem were ye yê ku nexwazin bira çekê wan nekirin bira telefona wan bikarnênin bira nanê wan nexwin ez bi xwe qet aciz nînim tabii ki
hın xuyên yani hın kirinin yani diriya emperyalizmê de yani bin navê de hatibin kirin elbet dijî ne ama ev problema menîne. Leyla Bedirxan Prensesa Kurd li benda me ye ku em hinek behsa wê bikin. Belê. Ka tu çi dibêjî ev te çawa nas kir, te çawa ji kengê ve tu pê hesiyayî ku jinekê bi navê Leyla Bedirxan heye û te dest pê kiriye, tu dest bi lêkolînê kiriye û tu ketî pê şopa Leyla Bedirxan. Belê yani pir dere yani pir zû dav nîne ez bêjim ev 10 sal e ez yani gava hatim Parîsê min hevekî di derbarê wê de ev kitêba Leyla Safiye nivîsî bû di derbarê wê de min xwend. Wê çaxê hin di serê min de tişt çêbûn lê pir rûne niştin. 2023 da carê min birêzala ku me bi hev re qiseyt kir ji min re behsa Leylayê jiyana wê ya Parîsê kir got ya nizanim mala wê ya dawîn li wê derê yekî biçûya bidîte tu dikarî herî bibînî. Werhesil zaten dokûman jî hebûn di destê me de. Em li mala wê gehiyam ji xwe min mala wê dî cara awil di evkê Bîlan Kurtê mala wê heye mala dawîn tê de rûniştiye min çû ew dî. Tabii xanî tune tiştune ama navnîşan heye yani em tenî zanin li wê derê rûniştiye. Paşê ez hatim me gava ew dît ez pê hesiyam komekî komxebatê heye yani li ser Leylayê dixebitin dixwazin mezelê wê bibînin di derbarê jiyana wê de hin tişta bikin. Di vê komê de jî Ruhat Alakom hebû Osman Aydın, Ahmet Kardam yani vana hebûn di Leyla Safiye me vana re hin tiş parve kirin yani armanca me em mezelê Leyla'yı bibînin ka Leyla li ku derê hatiye defin kirin. Wê çaxê ez geriyam ya padê gelek yani li ser internetê di navê Leyla'yı da cihekî mezelekî tune bû. Me li ser navê mêrê wî gava geriyam mi dît yani mezela wê li sen Kulûdê mêrê wî hatiye veşartin. Yani ji nûmer tedî li vê dera malbat cihekî de tên veşartin. Wî çaxê me bawer kir di wê derê de hatiye veşartinê. Em çûn me gora wî jî dî yani li wê derê Leyla hatibû veşartin lê heta ne kesî ne yani yê bizanibin jî negotin, ne çûbûn, ne eşkere nekirin hani li vê dera Şerefkendî hey, Qasımlû hey, Yılmaz Güney hey vê dawiyê cinazê Ahmet Xaya jî li vê dera hat spartin. Lê wek li ser Leyla'yê te digo qet wek perdeyekî an sansûrekî heye. Yani yani hêzên Kurdên ku li vê de yani saziyên Kurdên ku li vê de re normalde dizanin aslında zanî bû nas kirine Leyla dîtine çünkü. Lê xwedî der neketine yani zaten salê dawiyê jî Leyla di nav feqîrî û bêxwedîtiyê de miriye. Bêhîce pêşî em Leyla nas bikin. Leyla qîza Abdurrezzaq e. Abdurrezzaq kî ye? Ew mîrê Kurdan Bedirxan Bek hinekî eleqa wî nêzîkbûna wî ya malbatî çapê ve girêdî. Abdurrezzaq em bavê Leyla em nas bikin. Em zanin bi jineke Avusturyayî ve li Viyanayê zêwiciye lê li Stenbolê hatiye dünyayê. Tabii ya em gava behsa Leyla'yı dikin em mecburum behsa dê û bavê wî bikin. Çünkü her du jî karakterên pir mezin yani ne ji rêzê karakterên hêjan e bi taybetî bavê wî Abdurrezzaq Bedirxan Lay Necip Paşa'yê Necip Paşa jî Lay Bedirxanê mezin e yani ji ber wê jî Abdurrezzaq Bedirxan hin taybetî wî hene di nav malbatê de. Çawa ne? Qasê ku em di çavkaniyan da dibînin yani di mesela çavkanî kîjan bûn di kitêbên Ahmet Kardam'da ya Ruhat Alakom'da ya Leyla Safiye'da ya Barbara Henning ya Malmisani jî de ev agahî bi berfirehî hene yani merû dikare bibîne. Lê yê min dît yani qasî ku ez dibêjim ku Ahmet Kardam jî tevê viya dibe di malbatê de Abdurrezzaq Bedirxan yekemîn kes e xwedî fikra serxwebûna Kurdistanê ye yani ji ciwantiya xwe de nêzî vî fikrê ye xwe li vî fikrê digire. Ji ber vîya jî di malbatê de hevkî malbat vîya qebûl nake yani bi tenê serê xwe dibîne. Çima?
Abdurrezzak Bedirxan dedi Bedirxani gava ji Kurdistanê hatin rakirin yani Osmaniye gava ew bela kirin malbat bi tevayê anin İstanbulê bicî kirin. Di wê derê de ji İstanbulê Bedirxanî zû cî digirin yani bela dibin di bajarda. Di nav bürokrasiya dewletê de ciyên mezin digirin, dixûnin, aliyê aboriyê de ji dibin hêz. Tabi wê çaxê o dewleta Osmanî em dizanin dorda klîk pirin yani Arnavut hene, Ermen hene, Cûyîf hene, Kurd hene hemû yani di nav hev da ji boî em bêjin desthilatdarê wek berhevdanekî heye. Malbata Bedirxaniya jî ji ber vî ya pir berbiçav e. Piştî gava şaredarê İstanbulê Rıdvan Paşa tê kuştinê di 1906 da ez bawer dikim. Wê çaxê zaten fermana Bedirxaniyan duyemîn car tê danîn û Bedirxanî wê çaxê ji İstanbulê tên nefîkirinê tên dişînin Trablusgarpê, Libyayê bi tevahî bi jinuzara ve yani malbat duyemîn koka wan tê rakirin. Ji xwe Abdurrezzak Bedirxan yek ji van kesayê ku bi kuştina Rıdvan Paşa tê tevan barkirin. Dişînin sirgûnê Trablusgarpê li derê de di zindanê de pir di şert û mercê xerab da tê girtinê. Gava ew Abdurrezzak dişînin sirgûnê Leyla yan 2 sal ya yan 1 sal û nîv e. Yani wê bavê xwe nedîtiye. Abdurrezzak Bedirxan kesekî entelektûel e wek bi gotina Leyla Safiye dibêje di destekî wî de şûr destekî wî de qelem. Yani entelektûel e, leşker e, dîplomat e. Bence ew birayên ku Rojnameya Kurdistan derxistine Mithat Miqdad Bedirxan akrabatiya wan evan kurê wan pê hebe. Lay birê ez bawer dikim lay birê yan lay apê Abdurrezzakın yan lay birî ne. Çünkü Abdurrezzak lay Mecid Paşa Ali Şamil min navê bavê Süreyya û Celadet wan ji bîr kiriya xwe dê zûbêjin. Bedirxan bek mîrê Kurda Bedirxan bek xwe pir zarokê wî hebûne. Yani nêzî 45 zarê wî hene hema. Nehlayê wî ne tiştekî were yani malbatekî pir e. Îja gava Abdurrezzak Bedirxan li İstanbulê de evê de dixûne. Yani xortekî jêhatiye, xwendeye, xwedî helwestên him entelektûelî him netewî him jî em bêjin siyasî ye ya şexsiyetekî polîtîk e. Ew diya Leylayê hevdû bi münasebeta ew kê dibînin. Bi münasebeta doktor û nexweş hevdû dibînin. Diya Leylayê Jûyîfa Rûtenyayê ya Romanyayê. Ji Romanya doktorê diranayê ji Romanyayê bi tena serê xwe radibe tê li İstanbulê di nav taxên pêkhateyên dewra Osmanî de ji xwe re li kar digere. Cihûye Yahudiye diya wê Yahudiye. Duyê erê Yahudiye diya Leylayê. İja kar dibîne bîro yani ciyê dîş dirana vedike paşê ew Abdurrezzak Bedirxan bi vê münasebetê hevdû nas dikin û dizewicin. Pir bi hev re nazewicin qasî ku em ji Leyla Safiye yani hîn dibin dibe di 1900 de tam zewicîne di 1904 de jî hevdû berdan e bi hev re derbas nekirine. Abdurrezzak Bedirxan kesekî hevekî jî agresîf e hani meyla wî ya em bêjin hêrsbûnê wekî din hevekî zêde ye zewaja wan serî nakeve. Ji hev diqetin ji xwe gava malbat tê sirgûnkirinê ser hev Leyla birêkî Leylayê jî heye ew jî navê Mecid e. Yani xwenga gurakî ne û bav tere sirgûnê zar û li cem diya xwe dibînin tabi lawik didin malbatê didin cem metê wî yani didin mala Bedirxanê ya Leyla li cem diya wê dimîne. Ez ew ka Abdurrezzak dûr nekevim. Abdurrezzak diplomat e. Navê diya Leylayê bibêjim ji bo bikeve qeyda Henriette Hornik jinekê cihû ye li Viyanayê dijî. Ez bawer dikim Leylayê digire dibe cem xwe qismekî li Viyanayê dimîne wextê ku mezin dibe paşê diçin Parîsê û li Ewropayê belav dibe ama Leyla bawer dikim
serpêhatiyekê wê ya Misrê jî heye ji ber ku ew dansa xwe ji Ereban jî digire qismekî. û Tabii dikeve bin tesîra dansa Hinduya jî dikeve bin tesîra wê jî. ya tiştekî wiha heye na mesela diya Leyla'yê gava malbata Bedirxanî tê belakirin Leyla'yê digire tere Misrê cem li qesra Hîdivê Misrê de disekine çend sala. Li wê derê doktoriyê dike. Gava Mısır ji ser texta yani Hîdiv ji ser texta dikeve hin kesên ku li wê derê xebitîne wek nexwastî tên îlan kirin wê çaxî diya Leyla'yê digire berê xwe dide Ewropayê. Tenê Almanya, Fransa, İtalya li van dera digere lê herî dawî li Fransayê bicî dibin. Li Swîsreyê jî mesela di nivîsekî Ruhat Alakom da peyvekî Leyla'yê heye dibe ez li ber Qeraqê goma Lemanê mezin bûm. Yani Allah Allah. Leyla li Swîsreyê yani li İsviçreyê tere mekteba dansê û balê li wê derê perwerda xwe dike. Paşê yekemîn car ez şaş nebim li Pragê dertê sahnê bawer dikim. Li wê derê Tamamen. yani Min û Leyla'yê ji eynî kaniyê av vexwariye. Tamamen. yani Ama Leyla bêjim wê rojê ez derekî de rast hatim Rojnameya Kurdistan çend beşêwî li vê derê Rue du Carouge 27 yani na numara 7 Rue du Carouge 7 derketiye wir par bû karê me hebû li wê derê ez çûm li kafekê rûniştim tam li hemberî min ew xaniyê ku ew tê de biye qata şeşan e qata pêncan e numara 7 ya pir bandor li min kir min çavê xwe kir birayên Bedirxan ji wê xaniyê derketin û meşiyan min da pêwan pir bandor li min kir ew ja ew kursiyê ku ez ser rûniştime ew maseyên kevin ê kafeteriyê Cenevrê tam li hember wê xaniyê ye serê xwe de derbas kir birayên Bedirxaniyan Mîxtat Bedirxan Rojnama Kurdistanê li vê derê fikirîne li vê derê nivîsandine muheqeq bi desta û çûne jor kişandine ser evê ser daktîloyê wisa bandor li min kir li vê derê nêzê ye rojane diçim tên li wê derê yani nizanim çend sala maye qasî perwerda xwe kiribe herî kim 5 sala maye yani perwerda balê û dansê li wê derê kiriye. Yani xuyekî mala Bedirxaniyan heye biya min pir eleqeya wan li ser çandê heye. Yani rojname, ferheng, xebatên ziman, mekteb vekirin. Mesela meru gava li profîla Abdurrezzaq Mêze dike karê wî evin van kara jî dike. Xeyala wî de dibe biya wî dibe uruz yani Kurd gere li aliyê uruza bisekinin û serxwebûna wan dibe ji wê derê wê derkeve. Lê dawiyê de uruz û dixapînin ew jî tiştekî cuda ye. Ama mesela di xeyalê wî de hey li Üniversiteta Petersburgê navendekî ji bo zimanê Kurdî û yani bide vekirin. An alfabeya xebatan li ser alfabeya Kirîl û Kurdî bike ferhengekî bi zimanê em bêjin û Rusî û Kurdî bide vekirinî ji xwe çend mektebekî ji dide vekirin ez bawer vê dike paşê navê wî gîhandine yani dur da hin xebata dike ji bo perwerdê poşe rojezarê Kurd yani merû hemû endaman mêze dike bala wan li ser çandê li ser zimanê li ser hunerê Leyla jî ne ji wana dure aslında kara yani karê Leyla dike ne duruyor hatta Leyla van karan yani karê apê wî kirine pismamê wî kiriye xeyalê bavê wî di nivî de mayî giştikî digire tov dike yek û dibin sîwana dansê û balê da dike hunerekî din tiştekî Leyla'yê wiha heye biya min yani dedi hîna ji gava em li anha ji gava em dibêjin dans tiştekî dinê tê bîra yani bîra me wek nexweş hani dedi maneyekî wî wek ew heye veşartî heye lê Leyla dansê digire hin cûre wek cûreyekî balê operayê ji nû ve em bêjin pênase dike û kaliteyekî nû tîne navê yani Leyla sadece dans nake mesela dansê bi karografî dike yani çewek bi sentaksek wî heye dibêje mijarê bi xwe dijmêre
çeku bergan bi xwe dijmêre, qumaş bi xwe dijmêre, fîgüran bi xwe çêdike. Yani va wek yani wek stîlekî, wek tiştekî nû tîne dansê dike beşekî yani binê hevkî balê operayê. Mesela wê demê de oryantalizm li rûyê dünyayê hevekî wek bayekî ye li Ewropayê eleqeyekî mezin heye ji bo rojhilata dünyayê. Ev Parisê, li Berlînê, li Viyanayê, li Pragê jî ewa wê heye. Yani çi bêjim yani rojavayî li ser viya diskinin. Hevekî bi vî çavê li Leylayê jê mêze dikin, lê Leyla ew kesanî ne. Yani tenê were dans bike û bireqse û her ewnîne Leyla li paşxana wê yani zaten bi xwe bi entelektûela re, bi hunermenda re, bi dewlemend yani bi tebeqeyên mezin re radverûdinê. Ya lewma jî hunera wî jî ne ji rêzê ye. Merû ji xwe viya di dansê wî de mesela pêncew dibêjin pêncew yek hev ew kî wî hebûne. Lîstikê yani pêncew di lîsta wî ye da pêncew yek hev lîstik hebûne zanî. Yani mijar çêkiriye û pêncew yek hev nav dayê. Navê wan bi min hevkî ecêb dihatin. Dibe yani leşkerê Kurd, dîlan, durzû dansı, pers dansı vana min hevkî not girtibûm. İsfahan dansı, karwan yani vana wek kompozisyonekî bi kompozisyon der yani derdixe ser sahnê dide lîstikandinê kesar karaktera jî li gorî wî dide lîstikandin yan jî sikinandin. Ev rastedekî Leyla yani ne tenê hunermendekî ez bêjim lîstikê dilize dertê sahnê di paşxana wî de kura tiştekî filozofî hey, edebî hey, çandî hey û bi taybetî jî dîrokî hey ji xwe di destpêkê de te gotiya. Yani eşê wî yê netewî ji roja ewil de heye belkî ji ber bavê wî be jî yani ji ber jiyana bavê wî be jî mesela di çek wî wek te got bek prensesa Kurd xwe dide naskirinê. Ev rayê me dike ki Leyla van tişta hemûya bi zanetî dike. Zaten yani li gor agahiyê ku Leyla Ataç em ji ewa wî digirin nêzî hezar agahî, xeber, röportaj ji em bêjin belkî ji Finlandiyayê heta Macaristanê, ji Fransayê heta Amerîkayê di derbarê Leylayê de hatiye weşandin. Yani hezar agahî hesab ke ji bo Kurdekî wê dewrê ne tiştekî em bêjin piçûk be an jî ne tiştekî wer rehet ve em bêjin ya de işte hezar agahî qet de Kurtûnin ne Kurdistan belaviye zaten li Türkiye Ez yani numuneyekî bidim bêje mesela rojnameya Paris Midi heye nazdê mijdara 1932 diyan hevpeyvînekî bi Leylayê re çêkirine têda dibêje ez ne farisim ez Kurdim bapîrê min Prensê Welîehdiyê Kurdistanê ye ku ev welatê me di nava Persiyan de Tirkiyeyê de Sûriyeyê pevçe biye lê bi îşqala dewleta Tirkiye Prensên me yên serbixwe yên di nava malbata me de dibê belav bûne Prensê me yên serbixwe yên di nava malbata me de belav bûn ez li Tirkiye Stenbolê ji dayîk bûme dema ez piçûk bûm ez û dayîka xwe me ber bi Misrê ve koç kir min li wê derê zarokatiya xwe derbas kir piştî şer basa şerê cîhanê yê yekemîn dike ez ji bo xwendinê hatim Swîsre li Ewropayê bicî bûm rast e yani tişta ku ez dixwazim bibêjim wê demê sazî û dezgehên Kurdan yên hebûn partiyên siyasî yên Kurd hebûn xwedî li Leyla'yê derneket hinekî xwe jê dûr girtin yan jî nexwastin hebûna Leyla'yê bibînin lê di vê naberê de tiştek ku Leyla bedirxan kir bi hevpeyvînê xwe röportajê xwe ji hemî partiyên Kurdistanî zêdetir nav û dengê Kurdan û Kurdistanê li cîhanê belav kiriye pir pêra röportaj dihate kirin bi xêra Leylayê nav û dengê Kurda li Ewropayê jî heta Amerîkayê jî dirêj bû çû belê rast e ez bawer dikim Leyla Ataç yani nivîskara ku dansın Kürt prensesî Leyla yani biyografiya wî nivîsiye ew yekemîn kes e yani yekemîn nivîskar e di derbarê Leyla'yê de
yani lekolineki berfireh kiriye. Yani hem zamanı İngilizce nivisiye hem ji Türkçe. Yani luhur da zaten Leyla Hanım tiştekil bije. Dibi başı alakomca hevki bişkiriye de bir perse tabi. Dibi Leyla Bedirhan yekemin Kurdet set sala bistemin de lehamu cihane yani vakti nasin ve Kurdeki te naskirin. Hatta alakom dibi şey heveki dibi ev Şerif Paşa du Kurdin ku du set sala bistemin da nav cihana nav devletiyan nav tevida te naskirin. Raste yani dedi em dibinin Leyla çuya Amerika'ya yani hesa o çağı ka ki tere Amerika yani ki jan Kurd hani Bedirxaniyin din an Kurdin din naven davan Avrupa'ya jisinore Avrupa'yı tücari ne karibine derbas ama Leyla Amerika Avrupa'yı derbas ve jisüisri bir gemiye tere Amerika'yı hatta gavel Amerika'yı beyad ve rojnemabanan radveje ejuvelatê dünyayê herî qedîm yê yekemîn hat ji Kurdistanê têmê hatime welatê cîhanê herî dawîn bibînim Amerîkayê bînim bi çarçeva dibê merak dikim ez prensesa Kurd yani niha yani bandora Leyla'yê pire lê migava din gotiye sansûrekî li ser Leyla'yê hebûye û heye tabi Ahmet Kardam hevekî dibêje dibe ev ji sedem ji ber bavê wî ye çünkü bavê wî li ser fikra Kurdistanê tu zanî dawiyê de ji alî Talat Paşa ve hatiye jerdadayî kirin li Musulê di 1918 de yani itaat bi destê itaat û terekiya tê kuştinê Abdurrezzaq Bedirxan û sedem mesela bavê wî gava li ser ji bo serxwebûna Kurdistanê ji malbatê em bêjin diqete tere Tiflisê alî yani Rusyayê xebatan dike Bedirxanî malbata İstanbulê yê heyî axuyaniyekî eşkere dikin dibin em red dikin xwesteka wî daxwaza wî em red dikin yani serxwebûna Kurdistanê wê daxwaz red dikin ez bawer dikim belkî yekem sedem yani sansür vabe ya duyemîn karê ku Leyla dike hani keçekî malbatekî aqasa gir aqasa xwedî evekî yani reveberiyekî siyasî û dîrokî çawa dans dike belkî di serê wan da evekî dans yani rexneyekî ji bo dansê jî hebe lê ya seyemîn ev ji fikra min e her tim li her derî di her malê de di her saxê de di her partiyê de di her îdeolojiyê de di navbera jin û mêra da hevkî newekhevî heye yani neheqî tê kirin li jina li kedewan li heqê wan li sekna wan Leyla biya min yani ev nebe bêhurmetî ama ji zilamên malbatê serkeftîtir e yani hevkî berektir e xwedî helbesta wî daha xurt zexme ez bawer dikim ji ber vîya jî nexwestine Leyla derkeve pêş yani ev sê sedem Leyla wer niximandine û derbasî hin partiyê me jî bûye yani hin şexsiyeta jî bûye îro jî hîna tedî yani Kurd em li vê dera saziyê me jî hene em tabii ki em bêjin ji bo yan Kurdin hunermendin siyasetmedarin bi awayekî jiyana xwe ji dest dane tabii ama Kasımlı tê bibîranîn Şeref Kendî hevkî tê bibîranî Ahmet Kaya tê Yılmaz Güney tê bibîranîn bi komî bi wek resmiyet lê kes naçe Leyla'yê ziyaret nake yani ji roja wî roja mirî qebra wî ziyaret nakin hevekî ji ber wan otosansûra nav civaka Kurd ez dibêjim me basa rohat alakom kir ji vê derê em mamosta rohat silav dikin û em ez pir dixwazim rojekê bikaribim pê re hevpeyvîn çê bikim ya jî bibe mîvanê me hevpeyvîna te pê re çêbûne çawa derbas bû ya ez ya rastî Leyla bu sedema min alakom yani alakom di navbera Leyla bû pirekî di navbera min û alakomda yani tabii yani civaka Kurda lêkolerên Kurd dîroknasên Kurd pir kêm in ev 20 sala hevekî zêde bûne lê berê tune em tedî em di derbarê Bedirxaniyan da yani babanan da yani dîroka Kurdistanê tevahî agahiyên rast bûyerê yani hemû awayên bûyera em teze çünkü lêkoler Kurd nebûn yani berê inkar dedi inkar hebûne gotin Kurd hene îja çawa bêjin filan Kurdî filan derê mesela
tiştekî bala min kişand di derbarê Leyla'yê de rojnameyekî Türk agahiyekî dide dibe dansöz yani tiştekî wiha dibêje hesa yani biçûkkirinê mêzeke. Ama em gava bi çavê yani jî bi destê lêkolerên Kurd gava em Leyla'yê dinasin. Entelektüelek, hunermendek, şexsiyetek, xwedî mejûyekî dîrokî, xwedî nirxên netewî û hunermendekî navdewletî. Ja ji ber vê mi bi ala komregava röportaj çêkir em li ser van tişta yani ji derbarê dîroka Kurdistanê de ji gelek tişta hîn bû. Lê bi taybetî ya ku mesela rêya min kir ser rêya Leyla'yê ji hevkî ala kom bû. Ez jî jê re spas dikim ji xwe wekî pir qedîme silav Naf hürmet. xebatî wî girîng hene ez ji berî ve mamoste rahat dişopînim mala wî ava silav û rêzê xwe dişînim jê re. Em dibînin ku Leyla Bedirxan fotoğrafên pir wêrek jî kişandine li gorî zemanê xwe. Belli belli. Em ser Yani ekranê nîşan didim niha. tabii niha hîna ji belkî jinekî Kurd a qasa cüret tê de tune yani a qasa nikare van poza bide yani kîjan hunermend dibe bira bibe. Ew jî wê çarê û tu ji malbatekî weqa ew kitê yani aristokrat û kevneşop tê tu radibî hemû tabûyan dişkînî aliyê din de jî xwe bawerbûn lazim e ji van resma re. Eger tu bi xwe bawer nebî tu bi laşê xwe yan tu bi bedena xwe bawer nebî tu nikarî derkevî van resma jî bidî. Elbet ji bo civaka me hevkî ecêb dibe were em rexneyan bikin bêjin habûa çû ama dawiyê de ev şikestina tabûyan e. Yani jinekî Kurd, keçekî Kurd radibe ji bo yani bi xwe bawer van tabûya dişkîne û li ber çavê cîhanê hin tişta dihêle û wek Kurdekî dihêle ev jî biya min pir tiştekî muhîm e ji xwe ya ku Leyla'yê ji boyê min taybet dike jî ev e. Ez tê de şexsiyetekî pir azad dibînim. Bi serê xwe azad, bi xwe bawer dizane çi dike û car din jî xwedî yani em bêjim helwestekî netew nas, netew hez yani berpirsiyar li gor dîroka xwe û pir çi bêjim internasyon yani bi civakên din re bi kesên din re bi entelektüelên din re jî yani bi komên entelektüelên din re jî hevkar mînak tedî ma taharî heye tu dizanî ew jî yani bi vî karê re eleqedar dibe lê ma taharî tenê dans yani dans dike tiştekî wî wek hunerî tune lê Leyla di migava din gotiya Leyla vê eva ma taharî mesela ma taharî alî naziyek yani espiyonajê ji wan re dike ama Leyla alîkariyê di gava şerê cîhana duyemîn de alîkariyê dide berxwedêrên ji Fransî yani bi xwe jî cûyî fe ditirse hani newêre pir mesela gera xwe ya Alman yani sahne em bêjin turneya xwe ya Alman îptal dike ji ber ku Nazî li ser textê newêre here lê li Fransayê piştgiriyê dide him jûyî fe him jî Fransiyê ku di ber xwe din li dijî Naziya şer dikin Leyla alîkariyê dide wan yani ferqiyekî yani yek espiyonajiyê ji Naziyan ra dike yek dijberiya wan dike ev jî taybetmendiyekî Leyla'yê çünkü Leyla bi rastî yani hunermend e yani ez serî de her tiştî ya bêjim Leyla xwewekê Kurd daye naskirin lê wextê ku însanekî ji dayîkekî cihû çêbibe otomîkmen ji ber ku dibe cihû heqeten zor filitiye ji kampên Hitler, kampên mirinê ên Hitler belkî yani xwe nedaye girtin dikarû bihata girtin jî dikaribû di kampan de jî bima. Ev sedem mi got tebeqeya ku Leyla tê de dijî û pêra radverûne ne tebeqeyên binîne yani herî bilind bawer dikim hin dostê wî hin derdora wî jî ew xilas kiribin yani alîkariya wan jî hebe çünkü em dizanin gelek hunermend jî divê yani peryodê de jiyana xwe ji dest dane yani. Zewaca wê çêbû li Fransa kesekî bi navê Henrî Tuaş razî û ciye Henrî Tuaş di heftê û çara da wefat dike
Leyla jî pêra dimîne bar dikim zewaca xwe heta dawî pêra dibe û paşê jî 11 sal dûr e, ne 11 sal, erê 12 sal piştre jî Leyla wefat dike. Gora wan li kileka heve. Tu çûyî ziyaretê gorê? Zaten gor mu dit? Mugavadın Ha. seride gor mu dit? Yani çer mi dit? Agahi ber yani tovkırın ani kırşekleki ez bum. Leser interneti lekolin ve şey gör. Süper. Süper. Wê demê em te pîroz dikin cara yekem gora Leyla Bedirxan te keşif kiriye, te dîtiye ji ber ku li kileka mêrê wê biye. Te ji me re fotoğrafekî şandibû ez ê hewl bidim nîşanê hevala jî bidim. Keremke. Sırf tiştekî bêjim. Yani min dît mi got ihtimalen wekî din bi navê Leyla'yê gorekî tune li gora mêrî wî heye. Hebe Leyla û mêrik bi hev re veşartîne. Lê wî çaxê ez çûm Alman. Şuna mı ve hevalekî çû gor dît du navê wan li ser hebe. Yani wekî din jî ev komxebatekî bû. Yani ez wê bêjim çawa me agahî dida hev, me distand. Lê yani ji sedî heftê ez bêjim ew ya mı bu enformasyon lêkolîn ya mı bu hani ji xwe re payeyekî derxim diye na. Ama ew ez bûm. Yani yekemîn kes belkî ez bûm. Aliyê din da ji gava me ev dît ew Camîr jî çû ber rehma Xwedê navê Înayê bîra min. Me wek komekî daxuyanî da gelek ji vira jê re spas dikim Pervîn Çakar ev agahiya me girt û roja me ku me gora Leyla'yê dî me agahî girt Pervîn xanimê tweetekî avêt. Tweeta Pervînê qasî 500,000 carî hat dîtinê. Yani ji ber wî di nav rojekî da agahiya di derbarê dîtina gora Leyla'yê de wekî bû agahiyekî netewî di nav Kurda da bela bû. Ev jî wek notekî xazim bêjim. Leyla ne zewciye yani ji parpiştî mêrê xwe bi hen reheta dawiyê maye niha tiştekî wiha heye jiyana we ya sahnê hunerî çiqa em bêjin wek dedî di nav pirayê da di nav civakê da li ber çavê civakê derbas dibe lê jiyana we ya şexsî jî veşartiye. Yani li ber çavê kesî nîne wek jiyanekî wî magazînel tune hani rana ve işte her tiştê xwe bi rojnamevanan re di rojnamayan da parve neke hatta li derve çiqa rûvekiriye li hundir ji şexsen jiyana wî ji we xe girtiye. Em yani pir tiştên wên taybet nizanin sirf dizanin hevkî qurre ye, pozbilind e, bi xwe bawer e, bi her kesî re nabe heval, hevkî jî heneka dike yani xwedî wek aliyên wê îronîk jî zêde ye. Lê tim care wek çi dibêjin wek evekî şexsiyetekî li gorî xwe tev digere em derbarê sirf zewaca wê dizanin zanin zarê wê jî tunin. Di derbarê tenawiya ew ta tenê yani taybet da tenê viya dizanin. Lê tiştekî din bêjim di mala xwe de jî wek jinekî Kurd ji car cara tev geriya yani li derve çiqa sosyetîk biye dibê gava di soqaqê de diçû Parîsê millet ve diyara lê mêzeyet kir yani vexa bal dikşin çünkü yek jinekî mêtrekî û heftê 2 santîme zirav çekî xweşik li xwe dike û bala her kesî dikşîne yani gava bi rêva çûye di soqaqê de pir cara millet ve geriya lê mêze kiriye hani hatiye ew kirin. Lê di mala xwe de jî wek Kurdekî pir cara dibê tev geriyayê. Gelo tu haya te jî heye li Kurdistanê, li Rojava, li Başûr mektebên dansê, mektebên balê bi navê Leyla Bedirxan hatibin vêkirin yan ji vê derê em pêşniyaz bikin. Li Başûrê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê her du heremên me ên azad mektebên balê bi navê Leyla Bedirxan mirov dikare veke? Çi dibêjî? Ya ev xewneke ez bawer dikim belkî xewna Leyla Bedirxanê ji ev be. Lê tiştekî wiha ez bêjim îsal yani sala çûyîn dîroka yani dema mezelê Leyla'yê xilas dibû. Mabû çend meh yani mabû te dît li Ewropayê mezel bi çend sala tên firotanê hani 10 sal 15 salê dî çi dibe
İşte ev demavi xelas bibû. Em gelekî geriyan otoriteyekî an kesekî bibînin ka müdaxaleyê vê tiştê bikin, bira yan were dirêjkirin, yan ji were xwedî derketin. Saziyekî me yani têkiliyên Kurda ji Fransayê baş in. Himestiya Kurd him jî aliyê meyîdinê. Lê pir xwedî derin tiştekî nesekinin paşê em wek komekî bi Leyla Safiye li ser navê me bi qîsxaltiya Leylayê raket têkiliyê. Qîsxaltiyekî Leylayê li vir heye. Wê raket têkiliyê wê serî li şaredariyê xist, cardin şûna mezel yani data wî da dirêjkirin û mesî salî cardin kirî. Çend Allah Allah. heval em Kurd hatin cem hev, me tiştekî ji di nav hev da tov kir, camêrekî Kurd bi taybetî kek Remezan alîkarî herî mezin wî kir, me xerca wî da qasî 30 salî me cardin kirî. Tabii 30 sal şûnda kî heye kî tune em nizanin. Ama yani niha Behice bahaye şuna gorekî wextê mirov dikire. ya tu awil bikirî bihaye. Erdê tu teze bikirî bihaye ama zaten erd hatı bû kirînê. Yani uçağa mêrî hatiye yani mêrî wî miriye Henry gava miriye ew ciya hatiye kirînê. Leyla sax de ihtimalen Leyla'yı belki ew ciya kirî be ku ji bo da heva jî kiriye paşê çünkü ew jî hatiye veşartin. Yani wê zaten heftê û çar 2024 dike çend sal dike 20 sal yan 30 sal. 30 sal ez bawer dikim. Yani wê çaxê ew xilas bû anha me heta 2050 pardon kirî ew şûniya Leylayê. Hani ez werim ser pirsa we ka li Kurdistanê mektebên balê û dansê werim vekirinê. Hêvî dikim Kurdistan welatekî bibe serbixwe, layîq, demokrat û hemû cureyên hunerê têda wek bibin perwerde û zarokê me jî bi van cureyan mezin bibin ji bo me dibe yani destkeftiyekî mezin. Lê heta niha yani mixabin tedî hîna rojava di şer da ye. Bakur zaten dengê xemekî wî wiha tune a başûr jî hevekî dûr e ji van tiştan. Nebe tedî Hikûmeta Kurdistanê li vê dere konsûla wî heye. Ew jî dikare tiştekî bike. Belkî bixwazin sembolîkmen gora Leyla bibin ciyekî Kurdistanê jî. Ama ji van tişta re dem lazim e, berpirsyarî lazim e, hezkirin lazim e, kes me. Ez fikirîm mirov çawa gora Leyla'yê cenazeyê Leyla'yê mirov dikare bibe Kurdistanê. Yani min xeyalek çêkirin hat serê xwe de. Ez dibêjim mektebek mezin ya dansê ya balê hebe li Rojava yan li Başûr Kurdistanê. Xwendekarên wê dibistanê bawekê komî werin ziyaretê û ew bi xwe daxwaz bikin, ew bi xwe bibin. Ji ber ku Leylayê weke mamosteya xwe bibînin, weke îdola xwe bibînin û ew bi xwe daxwaz bikin bibin. Ya baş ew e. Helbet yani Leyla yani jinekî Kurd e. Tabii ki jinê Kurd her tim di nav doza yani ji bo Kurdistanê gelek xwedî ket bûne de her timî yani ji ser hildanên beriya 1900 bigire heta îro jî yani jinê Kurd xuyayîne xwedî rolin û her tim jî ji bo mafê xwe û şexsî û komî û netewî jî her tim xwedî hêzin. Lê tiştekî wiha dawî de civakê me jî civakekî rojhilatî ye. Hin qeyde, hin qanûn, an ji hin çavderî yan jî nêrîn hîna azadiya jinê, wekheviya jinê qebûl nakin. Problema me ya îro herî mezin anha çi ye? Wekhevî ye. Yani em alîkî de şerê netewê dikin, alîkî de ji daxwaza wekheviyê dikin. Ev ji bo Leyla jî ez bawerim derbasî. Yani hesabkê mamoste bi rastî himeta min ji hemû kesayetên Kurd re heye. Kî ji bo Kurdistanê dibêjin ya kevirkî dabe ser kevirkî jin mir ferq neke xwedî hewceyê me rû rêz bigire ji wan re. Ama hemû endamên malbateyên mêr wek fîgûr wek îkonên netewê ji alî her kesî ve tenê nîşandan, tenê parvekirin, tenê xwe spartin. Ama tiştekî ecêb e ev jî ji wê malbatê ye. Viya jî gelek tişkirî heta ji mêrazê re tişkiriye. Çima di derbarê viya da ewekî parve nekin. Yani tê parvekin ama qasê em bêjin Celadet, Süreyya,
kamuran miktat nene. Hatta Leyla jwar jiyati tire. Tamam o jî gelek tişkili. Ama Leyla jî Eko Mithat Bedirxan bibîrtîne rojnamegerin. Ji ber ku ew rojnamegerên destpêkê yên Kurdan bûne, Rojnameya Kurdistan derxistine lewmayê em derdixin pêş em bibîrtînin. Niha malbata bedixiyan kîjan ser pîşê be ew derdixin pêş. Ez ji wî dibêjim eger dibistaneke balê ya dansê hebe şagirt ew ê bibîrbînin. Mesele ew e. Mesela za xwesa ez bi salan di televizyona de xebitîm, televizyonê me Kurdan de çapemeniya me de yani rojekî nehatiye bîra me yan jî ez bixwe rast nehatime me Leyla Bedirxan bibîranî be. Ew qas jinê xelkê binêrin. Mesela rojên jinan çê dibin ne? Ji Latin Amerikayê bigire heta rojhilata navîn em di wan bîranînên rojên taybet de em jinê xelkê ê serhildêr em bibîrtînin. Jinek jîhatî ê xelkê em bibîrtînin ama ê xwe bûye îdol li cem xelkê em çima ji nedîtê ve tên ez fehm nakim. Çima? Çünkü em ji hunerê dûr in weke civak. Em ji dansê dûr in. Dans beşekî hunerê ye, weke dengbêjiyê ye, weke stranbêjiyê ye. Dans tu bedena xwe dixîne ve hereketê. Çawa ku merû bi dengê xwe dikare hunerê pêşkêş bike, çawa ku merû amûrekî dikare lê bixe bi têlê wî dakeve nava dilê te, tesîr li te bike, merû bi dansa xwe jî bi hereketê xwe jî dikare bandor li dilê te bike. û Leylayê kiriye jî. Bî li sebab nine ku rojnameyên dunyayê wê demê bi Leylayê re reportaj çêkirine. Leylayê bandor pir li însana kir. Ji ber wê nav û dengî wî heye. Tiştê niha kesayetiyekî ne biçûk e. Pênşeş zimana dizane. Tu zanî? Yani İtalî, Almanî û Fransî rehet dizane ji xwe. Erebkî van yani çar pênc zimana qise dike ba herkî ji bawer dikim ji zimanên ew ê Yîdiş dibêjin yani yê Yahudiya ya Cûyîfa wê jî dikare têkiliya yekemî yani rû bi çapemeniyên dunyayê re yani xwe bêyek bide Yani li ser mîrasa bav û kalê xwe rû neniştiye. Navê wan bi kar nayîne, bi marîfetê xwe şexsî bûye kesayet. Bi serê xwe zaten Leyla navende ji biya min. Çar navende yani aliyê him Bedirxanî ye, him Kurd e, him jinekî Kurd e, him Sirgûnî ye û hûn jî bi serê xwe navê xwe kiriye yani marxeyekî. Yani huner bi xwe biye hunermend. Hani bu wî bilîmetiya xwe, bu wî karê xwe, bu wî xwesteka xwe yani li Misirê em dibêjin dibînin li pêşiya Sfenksa hîna wê çaxê dans kiriye. Aliyê din de demek yani jî hatîbûna wê ew qastê dîtinê ji boî ewa operaya Belqisê dibêjin ya Melika Saba Melikesi Belqis. Wê çaxê tu zanî belkî Théâtre de la Scala hîna ji îro pir aktûel e li İtalya yani di çand û hunera İtalyan de cî vîcuda ye. Direktorê wê derê ji ber wê bilîmetiya Leyla'yê telîfî Théâtre de la Scala'yê dike. Yani di wê lîstikî de rol didê. Heger kesekî piçûk va zaten nedhat yani bangavazîlê nedhat kirinê. Yani hunermendekî îro jî berê jî ez bawer pir kes nikare here di Théâtre de la Scala'yê de bilîze. Yani cihî bigire. Ji xwe ew gava tere Théâtre de la Scala'yê malbat mêrên malbatê ez bawer dikim Süreyya Bedirxan e. Ji vê dere re dibe tere İtalyayê wê temaşe dike ji re gula dibe wek lêborîn yani wek wî qebûlê nav malbatê dike. Yani heger Leyla li ser nigê xwe nesekiniye, eger ew kar nekire cuda li her derê dunyayê deng neda û xwe nîşan neda belkî Süreyya Bedirxan jî neçûye lê xwe yani qebûl nekiran ji re. Hatta jê re lîstikekî teatroyê jî nivîsiye bi wê münasebeta em bêjin pîrozkirina wê. Ya cûreyekê şanoyê ye tiştek ku Leyla'yê kiriye. Min gotina xwe ya dawî got ez te re bêjim min çi nivîsandiye li ser ekranê. Min gotiye tevgerên jinan yên Kurdan
kengê xwedî li Prensesa Kurd Leyla Bedirxanê derdikeve. Ya mamoste bibare ez tiştekî wêjim niha hişmendiya netewî wek bîrekî wek behrekî tu gava xwedî hişmendiyekî netewî bî tu dikarî li netewê dinê ji xwedî derkevî tu dikarî li dîroka gelê din ji hurmetê jê re bikî ama eger di serî de tu netewa xwe nas nekî tu wek pariya dimînî niha problema te dî Kurdistan welatekî hîne bindest e kesên Kurd jî bindest in yani em kesayetî û figürên Ereba, Îraniyan, Tirkan wek dê û bavê xwe dizanin ama yê xwe nizanin dedî înkarekî mezin li ser şexsiyetê me û dîroka me heye ama eger rêxistinên me eger şexsiyetên me yên siyasî jî vê pêşbîniyê neşek yani neşkînin netewê hişê netewê wek em bêjin dewlemendîkî nebînin yek bi yek lê xwedî dernekem û li netewê ve negerînin biyanîbûnekî di nav me de çê dibe ya ku îro çê te dî tamam ez ew dikim Rosa Luxemburg, Clara û filan yani em çi bêjim gelek hunermendên cîhanê em nas dikin yê Tirka jî nas dikin Ereba jî ama hişê ji ber ku hişmendiya me ya netewî netewhezî netewperwerî kêm e em dîroka xwe naxwînin naşopînin nas nakin û jê hez nakin pê serbilind jinînin yani heta çend sal belkî Bedirxanî baban em bêjin gelek malbat caf û malbatên Kurdên ên mîrek ên bek wek başverû wek ew ku de hatin naskirin hîna jî gelek tişt li ser wan tê gotin ev çi ne ev endamên ev perçeyên civakî ne Bedirxanî kî ne Bedirxanî mîrektiya Kurd herî dawî ne yani vana em heta ve negerin ser hişê netewê tevgerên jin jî nikarin vegerin tevgerên me yên jin em jî endamên wî yên xwezayî ne ne hewceyê em herin siyasetekî ewekî bikin ama Welat can ji min re dibêje me her tiştê xwe hal kiriye xilas kiriye maye dans ew dizane çi dixwaze bir here wî silav û rêz ji wir e çi dixwaze bir here wî temam ke problemî ne yek jî dixwaze here dansê bike yani ya dans şano huner di paralelê tekoşîna siyasî de dibe bidome heyat dewam dike merov nikare binêrin wextê tu tekoşîna siyasî dimeşînî di navberê de tu dikarî bizewcî tu dikarî bireqisî tu dikarî dawet bigirî tu dikarî her beşê jiyanê bidome tu xaniya çê dikî mala çê dikî tu çî her cure kar dikî dans cureyekê hunerê ye tu mecbûr daxilê wê jî dibî ev wisa ye edetê dunyayê û edetê jiyanê wisa ye yani welatê me tinê em nikare her xwe întihar bikin bikujin mecbûr yani tedî Kurd weka beriya di wê sîstema gava Kemalîst hatin ser heta salê pênceyê Kurda gelek êş û azar kişand pekî Kurda ew derd û belayê xwe kîjan awayê anîn ziman em çer pê hesiyan bi rêya hunermendan bi destên hunermendan em pê hesiyan yani îro piştî ku gava tevgera PKK dest bi şer kir PKK propagandaya xwe bi çi kir bi kî kir yani kê dizane bu gerîla li çiya şer dikin kê dizanin ki egît li hêngê mazlûm berxwedê re bi saya hunermenda bûn ne hewceye yani wê çaxê dans bû îro jî em bêjin tembûr e gotin e konser e tiştê wiha ye yani ev şaşiyekî ye ne tenê bi çek û sîleh bi şer û pevçûnê li ser hemdê xwe diskinan jî qezenc dike netew pir cara bi hunerê bi tiştên hunerî pêş dikevin îro serkeftina Ewropiya çi ye îro serkeftina Amerîkaya çi ye Amerîka bibore mamoste ama dedî çûn Maduro ji nav cîvê tevê eşofmanî wî rakirin anî yani şer kir her tişt çiqa tê guherandinê Amerîka îro ji radibe wek propaganda bikartîne sibê wê tiştekî din bike Michael Jackson mînak dibêjim li ser cihê ku Amerîka neçûyê Michael Jackson çûyê çawa nas dikir Michael Jackson kî ye hunermendê Amerîkî ye yani cihê kes naçê partî naçinê rêber naçinê rêxistin nikarin herin huner dikare herin îro hîn jî em piştî a qasa şer û pevçînê teze hêdî siyasetmedarê me dikarin herin Amerîka ama ez derew nebedin
yan 1929 da yan 31 de Leyla çuya Amerika'yı bu çapemeni Amerika raksa kiriye. Na weke sefareta Kurdan dixebite. Yani wan deman wisa biye. Sürgün insanekî li sürgün ve şpara li gorî meslekê ku li gorî xebata ku ew dixwaze birêva dibe. Yani wê demê em hunerê çênekin yani em ji resim fehm dikin em ranebin resim çênekin. Mecbûr em çê dikin em nava meselê de ne. Tamam. Niha Em di şer da bûn şerrekî herî dijwar bû di navbera sar heştê û pênca û nod û pênca da li Kurdistanê qewmî. Pekî hunermendê di dîroka vê dawiyê da herî zêde kîjan periyotê da derketin? Kasetên herî xweş kîjan demê da derketin? Dengê herî xweş, kilamên herî xweş, folklor û müzik û festîvalê herî pir, herî qerebalık kîjan demê da derketin? Di dema şer da derketin. rast e. Divê hev û du xwedî bikin di paralelê hev da derdikevin. Yani eger di dema derketina tevgera Kurd di wê demê de şivan perwer derneketa belkî lawaz bima. Ama ew şivan berwer bi hev ra derketin. Eger di paralelê tekoşîna gerîla de Xelîl Xemgîn derneketiba belkî lawaz bima. Hev û du xwedî dikin mamoste. Ve Baş e yani dedi tek yek tiştekî bêjim pardon. Klama şakir ya wek klasîk ya wek marş ya wek em bêjin dua dedî kekê Şeyx Selahedîn. Yani gelo qasê wê kilamê serhildanên Kurd dîroka Kurd û Şeyx Saîd wek biyografî wek otobiyografî wek helbest wek tiyatro bîne ziman heye ka. Eger huner nebe tu netew nikare hissiyata xwe yani derûniya xwe biparêzin. Ez werbêjim. Alî civakî tiştekî dijî bêje yani carnan îjab nake her tiştê ku em çê dikin di vê dunyayê de eleqa wî bi netew jî hebe. Zanyarekî Kurd li ser mesela kimya dikare keşfekî nû çê bike. Dikare dermanekî bibîne. Dikare tiştekî cuda bibîne eleqa wî bi netewa Kurd tune be jî. Ew şahsiyetekî Kurd e. Divê merû xwedî lê derbikeve. Hunermend he eleqa wî carnan bi netew çê nabe ji ber karê wê. Yani ji ber karê wî. Normal e divê merû van şexsiyetê xwe bibîne û xwedî li wan derbikeve. Niha mühendisekî me ku avahiyan çê dike di dunyayê de pir meşhûr be. Mühendisek. Çima em xwedî lê dernekevin? İlla divê ji me re Kurdistan ava bike. Yani avakirina Kurdistanê çima em dihêlin ser pişta hunermendekî û li ser pişta şanogerekî? Çima em her tiştî ji hunermenda dixwazin? Siyasetmedar hene em ji wan bixwazin ê ku ev ergirtine hene canan em xweşxaş dikin. Mesela rojnamegerekî heye îmîna me em ji xwe re derdikevin em nêçîrvanên nûçiyan e. Tamam me ji xwe re misyonek daye pêşiya xwe. Carnan milletê me ji rojnamevanekî feqîr halê xwe de tişta hêvî dike. Ya bi sînor e yani hêz me jî bi sînor e. Ji nivîskarekî pir tişt dixwaze. Mesela ji Mehmet Uzun pir tişt dixwastin. Bila serviya binivîsîne, bila serviya binivîsîne, bila ha bike, bila romana xewisa binivîsîne. Ya çawa bike? Mêrik nivîskarekî halê xwe de ye ya. Ji destî wî ev tê. Yani nikare her tiştî bike. Yani nikare ji tera Kurdistanê ava bike nivîskarekî ya. Piya min çareserî rahat e. Çareserî çi ez werbêjim. Kurd bibin xwedî statû, saziyan çê bikin, hukukekî modern bidin rûniştandin, saziyên hukukî, civakî, çandî çi dibe bira bibe wek ava bikin û gel jî li gorî vêya perwerde bikin an jî çi zanim rêw rêbaza jê bibînin ez bawer dikim civaka Kurd milletê Kurd milletekî jî hatiye û em zû da dizanin çawa ser hemdê xwe biskinin. Yek tenekê masiyekî me aniha heye statûyê me tûnin. Yani jî devletekî me yani devlet ez çi dedî em gava dibin devlet hinek hevalê me vediciniqin tiştekî wernêne. Bira federal be, bira em bêjin yani nîv netew be, çi dibe bira be lê bira statûya me be, ya me be yani em xwe bi rêva bibin.
Ve çağı ez bawer kim ve gelek tiş ciye xwe bibîne. Na hin tiştene merov nikare pêşî lê bigire. Vala bêje tav derkeve tav derdikeve. Tu nikarî pêşî lê bigirî. Xweza konjonktûra siyasî eger ji te re Kurdistanê ava bike, ava dike. Tu nikarî pêşî lê bigirî. Tu nikarî bêjî ez dixwazim yan naxwazim. Çê dibe, çê dibe. Çünkü tu netewî li rojhata navînî, erdê te heye, zimanê te heye, netewa te heye. Şertê ku tu bikaribî, dewlet ava bikî heye. Tu nexwazî jî ava dibe. Wisa adet wisa ye. Şert û şurtê dünyayê wisa ye. Ji bo merov nikare pêşî li çerxa jiyanê bigire. Ez hêvî nakim. Ez sedî sed bawer dikim di wê qenaetê de me Kurdistan muhaqqaq ava dibe. Ya ava nebe devê manê dünya ters digere. Muhaqqaq ava dibe. Ê min şik û şüpha min tune ye. Qet. Tu carî çi nebe. Eger şüpha min çêbe ku Kurdistan çênabe, şüpha min çêbibe, yani îmana min kamil nebe, ez dev ji rojnamegeriyê berdidim. Ez dev ji dawa Kurd berdidim. Çünkü wextê ku ez bikem şüphê, ez çima ramû xwe biwestînim. Ez li Ewropayê me ez herim ji xwe re daxilê nava Swîsriya bibim. Ji xwe re bibim Swîsrî û kêfa xwe binêrim. Emrê ku ji me re hatiye veqetandin, ez ê li gor dilê xwe û li gor dilê Ewropiya ji xwe re bijîm. Ez ê biçim serê çiya ji xwe re çiyagerî bikim. Çi derdimê hêtê mesela Kurd û Kurdistanê eleqedar dibim wextê ku şüpha me hebe. Wextê ku ez nexwazim dewleta Kurdistanê ava bibe, yek rojekê xizmetê nakim ji Kurdan re. Na wellahî billahî. Baweriya min sedî sede Kurdistan ava dibe, mîna dünya alemê, em jî dibin xwedî dewlet, em jî dibin xwedî pergal, lewma ye em nava vê meselê dane. û xelkê bedena xwe da, xelkê canê xwe da, xelkê çavê xwe da, xelkê mêjiyê xwe da, xelkê aqil zayî kir di hepsa da. Ew hevala dilara ku me behs kiriye 34 sala di hepsê de ye, hunermend hinek ka hinek behsa wê bike. Qe xeber meberê tê dawî jê hene ye. Mesela 34 sala di hepsê de ye. Madem Kurdistan ava nabe, jinik çima di hepsê de ye? Ji me re bêjin yani. Çima di hepsê de ye? Madem ji bo Efganistanê di hepsê de ye. Ji bo em Tirkara bikaribin li hev bikin di hepsê de. Na, sedî sed ji bo Kurdistanekê serbixwe di hepsê de. Ya şik û gumana min tune ye. Ez bawerim di Kurdistanê de yani ev bi taybetî ji sed bîst sale yani Kurdekî ji ber Kurdibûna xwe zehmetî nekişandibe tune. Ne hewceye îlam herkes bimre jî, yani ne hewceye îlam herkes bikeve hepsê jî. Zaten nîvê hatine kuştinê jî ketine hepsê jî. Lê Kurdbûn bi serê xwe li dibin mêtîngerên dewletên mêtînger de problemekî ye. Yani îbtedî li Konyayê malbatekî hat tunekirin Dedeoğulları ailesî. Qet sucî wan tune bû, qet tiştekî wan tune, belkî haca wan jî ji siyasetê tune bû. Ama tenê Kurd bûn, tenê serê wan girtî bû. Yani irf û adetê Kurdî belkî di jiyan hatin nîşankirin koka wan hat qelandin. Bi dehan mînak em dikarin bêjin. Yani Kurdbûn bi tena serê xwe zaten dibin sedema mirin û mayînê ye. Ev tiştekî ye. Îro jî yani hîna em yani her çi qas em bêjin em Kurd hene tune ama kilamekî gotina kilamekî ji zehmetê. Yani bonaviya jî eger kesekî bêje ez Kurd yani naxwazim miletê min bi serê xwe be êdî bese ev tişt xilas bin, em bi xwe rêya xwe bibînin. Em bi xwe bêjin tu rindî yan tu nerindî tu heqî tu yan neheqî. Em bêjin bira kes ji me re nebêje yani kes vî du bendî neke navînin. Ja yani te gotî bi hezaran însan hene ya zawêr di raporê de yani cihekî de parva kirin nêzî hezar kesî zaten di hepsa da êdî li ber mirinê yani nexweş li ber mirinê ne. Yani dîlar jî belkî yek ji vana be neçe dîlar hene em hacî tunun belkî. Yani pirsgirêka dîlarê wek dîlar hunermend e û hatiye ji bîrkirin ew hewayekî bala me dikişîne. Yani dîlar ew qas hatiye ji bîrkirin çünkü cezayê müebbetê yani ölüm dibêjin ya lê hatiye birîn û ji wir jî îqdamê xilas biye. Lewma êdî yani qasê ku min bihîst êdî
ev saziyên devletê bile rewşa li ber çava derbas nekin zaten yani ev dur hundir da bimire. Yani herû kesene herû kesene dibêjin 6 mehî wî avêtin 5 mehî wî avêtin. Ev rewşana gere werin yani li ber çava dîtin. وەکێ دقەیە داوی هەvan ejbera nûçeyekî bêjim encama vê civîna li Şamê dibêje heta ku encam were bi dest min divê me biryar daye di vê civînê de heta ku encam were bi dest xistin heta ku peymana dehê adarê were pêkanîn ew ê peryodîk civînê me bidomin heta dawî me li ser tiştekî berbiçav li hev nekiriye yani me tiştekî îmze nekiriye lê me li hev kiriye ku em peryodîk hevûdû bibînin em civînê xwe bidomînin tenê ev e ev wekî nûçeya dawî ketiye ajansan min dixwest niha li Şamê li du deverên cuda wekî deqeya dawî du teqînên mezin çêbûne ew jî aniha ketiye ajansan ev teqîn gelo şerên navxweyî çê dibe di navbera çeteyan de gelo dewleta Tirkiye dixwaze çavê heteşê bitirsîne ji bo peyman îmzeneke gelo İsraîlê êrişê derdora baregehên heteşê dike li derdora Şamê ez wî nizanim lê tiştekî heye dewleta Tirkiye dîsa dest pê kiriye amedekariya operasyonan dike li ser sînor çekên xwe aniye bi cih kiriye wesayîtên xwe yên zirqî yên eskerî aniye bi cih kiriye vaya me agahî kirtin ji hin deveran tiştekî wisa heye fikra te ez tu baxfe ez li nûçeyên deqeya dawî binêrim hevala pêyîce ya kes nikare bêşe tavê bisekine hani rewşa rojava dişiber rewşa başûrê Kurdistanê salê nodî yani gelek wê zehmetî derkevin ama rojava îro xweş gelek em bêjin rîska jî xilas kiriye yani rizgar kiriye êdî ev tehdît şantaj wî bidomin heta demekî jî lê statûya yani statûya ku îro li tevahî dünyayê di nav siyaseta dünyayê de hatiye şikandin wê sedî sed bandora xwe li rojhilatê jî bike belkî em qise dikin ya yani Kurdistanekî serbixwe nebe ji lê qenebe wê du Kurdistanê federal derkevin ez di vê baweriyê de me bawer dikim tiliya Tirka jî di nav van tevliheviya de heye yani Türk naxwazin Kurd bi kêfxweşî peymanekî jî îmza kir hesab kema Mesîdî ji vê wedatir tiştekî mêrû nikare bêje henê hevan ez bînim bîra we li ser pêşniyaza hevala behîce me bernamekî taybet bi hunermenda li ser hunermenda Kurd çêkir Ozan Seydixan mîvan bû agahiyên pir balkêş dan me behsa Türkan îpekê kir dilar 34 salan di zindanê de ye behsa berdana wê jinayê kirin muebbet li ser muebbetê girtiye cezayê îdamê girtiye yani divê were berdan nayê berdan hevalê ku merex bikin dikarin biçin hunermenda me 34 salan di zindanê de ye navê vîdeoyê ev e dikarin biçin temaşe bikin di nava beşa me az dindî da jî digire baş e beriya du mehan me çêkiriye li ser pêşniyaza hevala behîce me çêkir mala te ava hakikaten tu hinek hestiyarî divan meselaya da tu şiyarî serwextî di mesela insanê ku pir em qala wan nakin tu tişî wana di kolê derdixî ser rûyê avê mesela Leyla Bedirxan jî wisa ye pêşniyazê te maqûlin mala te ava ya ez yek tiştekî bêjim di derbarê Leyla'yê de gelek çavkanî hene merût kare wan mêzeke bi taybetî jî kitaba Leyla Safiye ya Rohat Alakum ya Ahmet Kardamî yê Barbara Henekî yê Mal Misaniş yani divana da em dikarin bi berfirehî di derbarê Leyla'yê de agahiyan bigirin eger em bixwazin binasin ez wer bêjim spas dikim ji we re jî mala te ava her hebî ji bo van agahiyê te gelek spas dikim hevan nûçeyên deqeyê dawî hebin elbet em wekên weşana zindî ama vê gavê tune ye civîna li Şamê bi dawî biye hûn dikarin ji xwe rehet razên tiştekî berbiçav îmze nebiye civîn wê bidobin êdî Venezuela Amerîka jî maye ser kêfa we hûdî hûn temaşe dikin nakin êdî ama ez tiştek bêjim hevala bêje binêre ana behsa Kübayê tê kirin çawa ku Rojavayê Kurdistanê xwedî maneviyetekî ye
millet qada navnetîwî yan jî Kurd bi temamî naxwazin dewleta Tirkiye êrişê rojava bike wisa nehêsane ez behsa aliyê manevî dikim Küba jî mesela Fidel Castro mesela Che Guevara mesela şoreşa li Kübayê dibêjim aliyê wê manevî heye Amerîka dibe zû bi zû berê xwe nede Kübayê di dünyayê de serhildan mümkün e çêbibe li hember Amerîkayê ez dibêjim fikrekî ne baş e berê xwe bide Kübayê çi dibêjî tabii millet feqîr e li Kübayê belkî millet bi xwe bixwaze şoreşekî nû çêbibe ama Ya mamoste mînaka Venezuelayê tiştekî ecêb e em viyar bi rastî em viyarin bişopînin bi çawa. Yani Amerika tedî îro wezîrê wan Rubio got leşkerê me li Venezuelayê tûnin tevî tenê ji bo 2 saeta çûne. Rast e be. Ya êdî ji vir şûn de ez bawer im wê stratejiyekî wiha bişopînin. Yani êdî naçin şer nakin gel dernaxin soqaqa bernadin hev û muhalefet û iktidarê bernadin hev. Êdî vî tiştê nakin yani nakevin vî mesrefî. Ve yek bi yek serên dewleta, serên hikûmeta bigirin. Yani bi taybetî ew Latin Amerika heye ya ew çembera. Yani ew xelek evê temam bikin. Yani bikin jî ji me re ecêb yan sürpriz naye ez wî bêjim ihtimalen Trump dikare wê bike hatta te hewdî ji bo Grönland bû. Wê derê ez bawer dikim. Yani ji bo wê derê jî dikare bike û Trump dike yani. niha ez fotoğrafekî bi hevala re parve bikim fotoğrafê Ehmed Colaniyê ama rast e ne rast e ez wî ji were dêlim hevan no ji kerema xwe re li vê fotoğrafê temaşe bikin hevala bêje tu jî temaşe bike ka çi dikeve serê te deqekî ka tweeta min ku de çû deqekî ez hema têm vê dikim bi fotoğrafekî parve kiriye rast be tiştekî rast nebe tiştekî deqekî dibe ku rast be jî yani ev fotoğraf ê Ehmed Colaniyê îşev hatiye parvekirin têda dibêje li xestexanekî Tirkiye anha Razayê dibe heta dibe ev çend roj e ji ber birinekî xwe ciddî dibe rakirine nexweşxanê li wê derê ye nizanim û rewşa wî ya tenduristî pir giran e li ber mirinê ye Pêşekin kirine mamoste. Nizanî yani tu dibêjî neyê wî ye ya êdî meru nevêre tedî bi wê hişê çêker resmên wer ecêb derdixin meru ji rastiya wan dernaxe yani nizanim naxwazim tiştekî bêjim yani nizanim. yani yapay tu dibê yapay zeka ye Ya nabêjim ama meru bawer nabe hani hevkî belkî ji nexweşa diğer rûmiyê wî çêkiribin kin kiribin ama ya ev nizanim. hişê çêkirî fotoğrafê Maduro ê wisa derxistin meru şaş dimîne heqetin meru nizane çi rast e tövbe tövbe meru qet behs neke niha ev hişê çêkirî dikare afat û tofana serserê meriya de bîne Tedî baş îro li agahiyek hebû digotin li Tirkiyeyê millet ji sedî çil û nizam çendî ji agahiyan yani jî hin tiştan ji hişên çêker digire yani enformasyonê ji wir digire. Tabii ev avantajî hene lê dezavantajî wî daha zêde ne. Ez nizanim xwedê çêkeye ji wer bêjim. Tamam xatir ji hev bixwazin hevan û xatirê we silav rêz hevala bêjê Ferîde Demîr mala te ava ji bo tevlîbûna te me tam saet û 18 deqê te girtin Hêvî dikim temaşevan pê qayîl bibin nebin ji kêmasîkî ji hebe bire bipûr. Silav êvar baş. dem baş silav rêz